Bazara li ser herîma garê ya di navbera PKK û dewleta Tirkiyeyê de. Navên çiyayê garê û girê bihar di van demên dawî de pir caran tê bihîstin. Sedema vê yekê ew e ku çapemenî li ser wan nûçeyan çê dike. Li gorî nûçeyan PKK ji herêma Siyanê ya garê û girê biharê yê devera Nihêlî vekişiyaya û dewleta Tirkiyeyê li wir bicih bûye. Çavkaniya van nûçeyan medyaya Tirkiyeyê ye. Li gorî şopandin û lêkolînên me yên li darka mazî heta niha tu amar û belge neketine destê me ku nîşan bidin PKK vekişiyaya û leşkerên Tirkiyeyê çûne garê. Bereva jî bê PKK hên jî tûlenan dikole. Bi giranahî li Siyan Ergena, Kafya, Gelha Babil û navsera garê. Ji ber vê yekê nûçeyên derbarê garê de yên ku niha tên bilavkirin ne rastin. Mijara tûnela girê bihar hên balkêştir e. Girê bihar li jorî gundên belave û guherzê ye ku xelkê herêmê jê ra dibêje lûtkeya geliyê Sîva. Ev tûnel di dawiya sala 2023 da ji aliyê dewleta Tirk ve hatibû dorpêçkirin. PKK di destpêka xizînan 2025 da bi protokolekê ev tûnel radestê dewleta Tirkiyeyê kir û dewleta Tirk jî çekdarên PKK bi wesaîtan şandin devera berê garê. Ji ber vê yekê ev nûçe ji xwe kevnin. Gelo çima çapemeniya dewleta Tirk van nûçeyên dire û kevin dubare dixer rojeva raya giştî. Ji ber ku dewleta Tirk dixwaze li garê bicih bibe. Çiyayê garê ne tenê çiyayekî asayî ye. Garê herêmekî pir mezin û stratejîk e. Ji bo ewlehî, aborî û rewşa civakî ya Herêma Kurdistanê deverekî pir giring e. Garê ji bo deşta Nînûvayê wekî sengerê zêrevaniyê ye. Di heman demê de rêyên Hewlêr, Soran, Barzan, Deşta Zê, Amêdiyê, Duhok û Akrê û heta Rewandizê bi hev ve girê dide. Ew der wargeha eşîr û mêrnişînan e. Bi kurtasî garê tê wateya bîrên petrolê, zeviyên gazê û pişka şêr a dehata Herêma Kurdistanê. Li gel vê sengerê stratejîkê ewlehiya Herêma Kurdistanê ya federal e. PKK'ya ku ji sala 1988 nû ve li herêma Behdînanê deverên stratejîk di destê xwe da digire, di nav de heftanîn, berwarî bala, nêrwer, rêkan, avaşîn û Brados di navbera salên 2019-2024 da ev herêm hemû radestê dewleta Tirk kirin. Heta di dema agirbest û piştî vekişînê de jî wan 1 santimetre et radestî pêşmerge an ji Herêma Kurdistanê nekir. Bereva jî vê çona pêşmergeya bo wan deveran wekî sedema şer pênasê kir. Lêbelê PKK ji gelek deverên li berwarî bala heftanîn Xakurkê û Xenêre bê şer û pevçûn vekişiya. Senger û tûnelên xwe yên bi salan nişka ve radestî dewleta Tirk kirin. Niha tenê herêma stratejîka ku di destê wan de maye herêma garê ye. Lê ew niha amadekariyan dikin ku vê şehdamara herêmê jî radestî Tirkiyeyê bikin. Li gorî agahiyên ku me ji çavkaniyên PKK wergirtine, dewleta Tirk û Ocalan li ser radestkirina garê ya ji bo artêşa Tirk li hev kirine. Dema ku serokê Mîtê İbrahîm Kalin di duy tîrmehê de serdana Silêmaniyê kir û bi her du berpirsên PKK Sabrî Ok û Besê Hoza Recibiya ev mijara garê bi hûrgilî hat nîqaş kirin. Ew plan dikin kadê çawa bey ku raya giştî bihesînin vê rituela radestkirina garê bicih bînin. Ew hêdî hewl didin ku raya giştî ji bo vê rewşê amade bikin. Ji ber vê yekê nûçeyên li ser radestkirina garê di ragihandina Tirkiyeyê û PKK da dibin mijara sereke. Bazara li ser herêma garê ya di navbera PKK û dewleta Tirkiyeyê da metirsiyeke mezin e bo Herêma Kurdistanê û xelkê vê deverê. Pêdivî ye ku xelkê deverê rê nede vê destrêjiya PKK.